Daxuyanî ji bo raya giştî. Îro salvegera heftemîn a koçberkirina bi darê zorê ya şêniya herêma Efrînê ye. Di encama operasyona qirkirina etnîkî ya dewleta Tirk û komên çeteyên girêdayî wê di 18 Adara 2018 de Efrîn hate dagirkirin. Bi deh hezaran sivîl hatin koçberkirin û bi hezaran kesên bê sûc hatin kuştin. Şêniyên Efrînê yên ku koçberî herêma Şehba bûne, gelek êş û azar kişandine û tevî zehmetiyên jiyanê jî heft salan bi hêviya vegerê li herêmê man. Di berfenbara sala 2024 de ji ber êrîşên komên çeteyên bi piştgiriya dewleta Tirk dîsa bi darê zorê ber bi Rojhilata Firatê ve hatin koçberkirin. Em weke Kombenda Efrîna Civakî bi bîranîna va bobelata mirovî tekezî li ser pêwîstiya cîbicîkirina edaletê ji bo qurbaniya û hesabpirsînê berpirsên van tawanan dikin. Her wiha em bang li saziyên mafdariyên navnetewî dikin û desthilata veguhêz ya Şamê ku tedbîrên pêwîst û garantîkirina mafê gelê Efrînê û vegera wan a bi ewle bo malê wan bistînin. Her wiha em bang li dewleta Tirk dikin li ser esasê prensîbên aşîtî û cîrantiyê careke din li siyaseta xwe li hemberî Kurdên Efrînê vegere û berbiçav bigire. Li ser vê bingehê em daxwaza pêkaniya van bende dikin. Yek, li gorî mekanîzmaya dadwariya veguhêz hesabpirsîna sûcdarên şer bên kirin û ji cezakirinê xelas nebin û pêşî li dubarekirina binpêkirinan bê girtin. Di du, dabînkirina vegera ewle ya xelkê Efrînê bo malê xwe were kirin û dabînkirina ewlehî û selametiya wan ji aliyê hikûmeta veguhêz ya Şamê ve were tekezkirin. Sisê, çavdêrîkirin û pêkanîna van vegera ewle bi hemahengiya li gel rêxistinên mirovî û dezgehên peywendîdar û netewên yekbûyî were çavdêrîkirin û pêkanîn. Çar, divê gelê Efrînê xwe bi xwe rêve bibe û bi awayekî ku dadmendî pêk bîne û binpêkirin neyên dubarekirin. Pênc, divê dabînkirina vegera koçberên Sûriyeyê yên ji parêzgehên din ên li herêma Efrînê bê kirin û ew vegerin gund, bajar û bajarokên xwe yên resen bi merca ku desthilata Şamê berpirsiyariya vê rekê yekê rake ser xwe. Berdewamkirina vê êşan binpêkirina ji eşkere ya mafê mirovan e. Ji ber vê yekê pabendîbûna xwe bi mafê xwe em pabendîna xwe bi mafê xwe yê rewa tekez dikin û em bang li hemû aliyên peywendîdar dikin ku berpirsiyariya xwe ya yasayî û mirovî li beramberî bûyerên ku li Efrînê diqewimîne û diqewimin ragirin ser xwe. Kombenda Efrîna Civakî ya Kantona Cizîrê 18 Adara 2025. Bê Efrîn jiyan nabe. Bê Efrîn jiyan nabe. Bê Efrîn jiyan nabe. Efrînê bi te re heye.